Belê temaşevanên hêja em derbasî Stenbolê bibin mijarê em berdewam dikin. Bedir Mela Reşîd Rêveberê Navenda Raman mêvanê min e li gel Kekê Bedir em dê hevdîtina wezîrên berevanî herwiha serokên îstixbaratê yên Tirkiye, Sûriye û Rûsye karvedanên wê encamên vê civînê bigirin dest. Silav bo te Kekê Bedir. Kek Bedir civînekê ku piştî 11 salan li Moskow hate lidarxistin. Encamên gelek balkêşê ku ji vê civînê derketine komîteyek hevbeş jî hatiye damezrandin. Tu vê civînê destpêkê de çawa dinirxînî? Wezîrên berevanî yê her sê welatan û serokên îstixbaratên yê her sê welatan. Fermo. Dema we baş û spas ji we û temaşevanê min ê hêja li teva re. Bi rastî ev yanî gava han gavekî bûyî dema nêzî salekî tê axaftin yanî givayê Tirkî gav nav aliyê wisa biavêjik ew rejîma Sûriyê nêzîkî hev bibin. Ev jî ana wek planekî Erdogan danî anî ziman serokê Tirkiyê gihat gotin ku ê ew destpêkê di navbera wezîran rûnên dûra ê wek yanî ê ewlekariyê rûnên dûra ê ê wezîra rûnên dûra belkî bigê asta serokê welatan. Ana vaya tê wek dibê asta duyem jî ewlekariyê ji xwe Gelek cara hat ziman ku her du welat li hev du rûniştine. Ana astekî a karê wan ê tê wezîrê wan ê karê ê eskerî ê leşkerî û ê îstixbaratî bi hev re rûniştine. Evaya tê wateya ku her du welat dixwazin bi rengekî ji renga metirsiyê xwe nî ewlekariyê nî li ser her du ka çêbûn bi taybetî wek em dizanin ew ew teqîna li Stenbolê çêbû dema dawî û hinek gelek cara teqîn çêbûn ya mesela Tirkî nî bi YPG re heye di va salê dawî de ji alîkî bi Tirkî dixwaze xilas bike ji alîkî ve rewşa rejîma Sûrî gelkî lawaz bûye wek em tev dişopînin û va salê dawî jî wisa ye û rewşa Rûsya jî ketiye astengiyekî de piştî şerê Ûkranya. Li vê dekê wek em karin bêjin ne berjewendî û ne bes tenê yanî dexta li ser aliyekî tenê hiştî ev welat bên ba hev. Gelek heyî gelek rola gelek tişta heyî ji Îranê bi dest pê bik heya Sûrî heya Rûsyayê heya hundirê Tirkî bi xwe tiştê gi di hundirê wa welata dibi ya danûnastandinê wanî navdewletînî gi dibin ana ew xistine rewşekî de gi bixwazin çareseriyekî Kekê Bedir ger em metirsiyên Sûriye bigirine desta ger em metirsiyên Sûriye bigirin destan niha Sûriye heta roja îro Tirkiye wekî hêzek dagîrker û piştgirê terorîzmê bi nav dikiriye. Gelo Tirkiye dê van metirsiyên Sûriye cîbicî bike û çawa tu çawa dinirxînî? Yanî metirsiyê Sûrî ewana li dijî wek wana li dijî Urdunê wa jî hebûn hinekî jê lê ne bi vî rengê han bû ne bi rengê ji ber karê ê ê bejayî çênebûbû esker ê wek pê êrîşên bejayî wek yê Tirkiyê kirin li aliyê bakurê Sûrî. Lê di navbera welata de wek gelek cara mero tîne ziman lihevkirin û pevketin li gor berjewendiyê wa welatayî. Ji alîkî jî rejîma Sûriyê jî lê dinere giana Tirkî di dema dawî de aliyê bakurê Helebê tev di bin destê Tirkî de ye, yanî di bin kontrola wê û hêza wê de yî. Grûpê li wir ê çekdar jî ti metirsiyê mezinî giana jê çêbûbin li wê dekê ew li şerê han li gor Esîtana li gor lihevkirina Esîtana hatî sekinandin ew şerê han. Şerê Idlibê jî ev çend sal bi reng yanî ev nêzî du sal û nîvayî hatî sekinandin. Tirkî li vêna ana dinere giva yê Sûrî bibûre rejîma Sûriyê lê dinere giva Tirkî karê wê ew destê hanî ê gi dihat dan ji opozisyona Sûrînî leşkerî re bi ji xwe ew dest ji aliyê Emerîkayê jî hat birîn ji aliyê Ewropayê jî hat birîn. Ana Tirkî jî îca kare wayê biryara eskerînî ê şer Kontrola wê nabike. Yanî ev jî tiştek li ber çava ye. Yanî ango ango Tirkiye ango Enqere dê pişta xwe bide opozisyonê KK Bedir. Yanî opozisyon ya ku 11 salan Tirkiye piştgiriya wê kirî dê pişta xwe bidiyê de. Yan jî di vê senaryoyê de opozisyon jî tê cih bigirê. Tu çawa dibînî? Mero nikare senaryokî hişk bi rastî ji vê meseleyê derxe ji ber wek ma enê anîba ziman jî û hinekî me behsê kirê mesela Sûrî ne destê Tirkî tenê de heye, rola Îranê jî heye. Yanî tiştê gilhevkirina rejîma Sûrî û Rûsya û Tirkî bibe, vê berjewendiyê Îranê jî bîn ber çavê xwe. Li aliyê dijî wek divê em ê bêjin Emerîkayê heye hîna Rojav yanî Rojhilatê Firatê heya ana Emerîkayê li wê dekê û derna yanî na dixuyakirin gi Emerîka dixwaze ji wê dekê vekişe bi taybetî ji ciyê gi petrol wana tê de ne. Ji ber wê dekê ve ji ber wê nave Devberdana a Tirkî ji opozisyona Sûrî bi rewşa wek gi texmîna Meronî gi têv dikirin bi temamî devberde, ez ne bawer im bê wê astê. Ji ber çi lihevkirin di navbera Tirkî û rejîma Sûrî dibibe erê ê di ê di beşê vê lihevkirinê hebin gi yek çê bibe. Yanî yê yek jê di navbera du welata de be û gi ev ber ev lihevkirina gi di navbera her du welata yan sê welat bin komîta welata be. Gi çê bibe, vê dakeve asta nava Sûrî jî, yanî vê opozisyona Sûrî jî rengekî ji va renga qebûl bike, gi ew jî ser masê rûnê, li ser tawlê rûnê, bi es yanî rejêma Sûrî, opozisyona Sûrî, ew jî rûnin gi vê mutabeqeta hev Baş e, ez ez pirsê wisa berdewam bikim kekê kekê Bedir, pirsê wisa berdewam bikim. Niha du welat berjewendiyê xwe derdixine pêş, komîteyekê dirust dikin, Baş e berjewendiya xelkê Sûriye, opozisyona Sûriye, gelo yanî ew ew dê çawa çê bibe? Yanî ku li dijî berjewendiya her du welatan e. Kerem ke. Yanî berjewendiya xelkê gelek ciha ji cîhanê me dîtiye ge ew tê carekî li gor gelek welata bi tê asta piçekî du dua belkî sisiya di li gor wêna. Ana li vê dekê bi Tirkî jî ji aliyê xwe bi lê dinerit dibê berjewendiya 85 milyon ji miletê me heye ji ber ku dibê li Sûrî welatekî ji hev ketî û wilo berdewam bike berjewendiya miletê min a min î netewî ji hev dikeve. Yanî ev jî wêna bi vî çavî lê dinere. Lê tiştê gi ana heye li ber çava bi. Tirkî jî ji aliyê xwe ve nikare wextê gi ji wir vekişe bê rengekî li hevkirinê, yanî gi em bê pişta xwe temamen bidim bi opozisyona Sûrî, li wê dekê aloziyên ê ewlekarî dîsa derkevin. Yanî li wê dekê ana li bakurê Sûrî nêzî şeş milyon însan heyî, ew şeş milyon însanê han rejîma a Esed nikare ti carî kontrola wa bike, Gi çekê wa jî ji wa bê stendin, rejîma Esed nikar kontrola wa bike ji ber leşkerê Esed lewaz bûne, leşkerê Rûsyayê gelekê wa ji Sûriyê ve hatine vekişandin, vê Rûsya veger bi opozîsyon bi operasyonê xwe nê esmanî. Yanî ez ne di wê baweriya han de min ev her du welat em li hev bikin, vayê me opozisyonê bê çek bikin û tiştekî li wir nahêlin û beraq rejîma a Esed veger va herêma bistîne û û kare têxe bin destê xwe de û ez ji vir vekişim. Yanî bi vê renga han em pir meselê ez bêjim gor nerîna me em biçûk dikin. Ê ev prosesa han ê piçekî berdewam û dirêj bi yanî. Kekê Bedir gel gel tu li gel min bimîne nuha konferanseke rojnamevaniya Wezîrê Bergiriyê Tirkiye hebûye. Derbarê civîna her sê aliyan de Hulusi Akar agahdariyan dide bi hev û dûre bibîn. Büyük fedakarlık ve başarılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Wek hûn zanin duh ez bi serokê hewalgiriya me Birêz Hakan Fîdan re em çûn Moskovê li wê derê bi wezîrên bergirên Sûriye û Rûsyayê û serokên hewalgirê axivîn li ser li ser şerê dijî hemû rêxistinên terorê yên li Sûriyê her wiha vegerandina penaberan em axivîn. Em li navçeyê aştî û aramî û seqamgîriyê dixwazin. Em dixwazin teror nemîne. Heta niha çi pêwîst bû me kir û em ê berdewam bin. Li vê derê ez dixwazim careke din jî bibêjim ku girîng e. Dixwazim tekez bikim li welatiyên Sûrî ku li Tirkiyê ne û li Sûriyê ne em dijî wan tiştekî nakin û em ji vir pê ve jî nakin. Em tiştê ku ne di berjewendiya wan de ye em dijî wan tev nagerin û ji vir pê ve jî em ê tev negerin. Tek carekî din ez dibêjim ji bo sersala gelê me û welatiyên Sûriyê û pîroz dikim û dixwazim me bo cîhan û hemû welatê me aştî. Belê ev daxuyaniya rojnamegeriya Hulusi Akar Wezîrê Bergirî yê Tirkiye bû girêdayî civîna siyalî Tirkiye, Rûsye, Sûriye em vedigerin Stenbolê ni Kekê Bedir. Kekê Bedir. Ger em girêdayî yanî metirsiyên Tirkiyê jî bigirine dest. Niha Tirkiye mezintirîn metirsî pirsa Hesede tîne ziman û rêvebiriya xwe ser. Heta niha peywendiya Şamê û peywendiya Moskow jî li gel rêvebiriya xwe ser û Hesede hebûye û berdewam kiriye. Gelo Sûriye dê pişta xwe bidê Hesede rêvebiriya xwe ser ku kontrola xwe li herêmê cîbicî bike. Wê derbarê de dîtina te bigirim. Yanî pirsekî gelkî giring e. Bi rastî me gelek cara anî ziman ji belkî ji 2016, hevda ve ji wextê hevdîtinê her du aliya çêbûn ê hevdîtinê li ber çava yanî êg hatin ziman ê Xweseriya Demokrat û HSD û bi rejîma Sûrî ya ên Rûsyayê çêbûn. Ev nêzî şeş sala derbas bû, me gelek kêm ser axivîn gi rejîma Sûrî wî çaxî gi wî çaxî jî be û ana bi jî tiştekî naxwaze bide HSDê. Yanî ew bi vî çavî lê dinere we ev ev çêhanî gi me dev jê berda ji vê dekê me ji wer dev jê berda divê win li me vegerînin. Perçê dijî êg westandine bi destê Emerîkayê westandine û Emerîka jî hêzekî dagirkerê Sûrî vê ew ji Sûrî derkeve. Yanî rejîm bi vê çavî lê dinere. Lê ji wî çaxîv jî dihat ziman yanî gi ge xweseriya demokrat bû HSD bi gavin piçekî germ bi aliyê Tirkî bi yan bi aliyê Herêma Kurdistanê û bi aliyê opozisyona Sûrî berdaba. Ê her du alî îro bi gelkî bi hêztir bana ji rewşa gana opozisyona Sûrî tê de û ji nerîna yanî rewşekî HSD ya gildgor fikr û ramanê xelkênî ê xwecihî ê wê dekê vê her du alî bi hêztir bana. Lê mixabin ew tişt nebû. Rejîma Sûrî jî vî tiştê han ji xwe re bi kar tîne, berê jî bi kar anî û bi ana jî bi kar bîne. Zanim me tirsiya Tirkînî gelkî mezin ji HSDê heye. Ji HSDê be Gim mesela projeyê wê bibe projekî netewî lê ew ew heya ana jî nebûyî projekî netewî û zehwet de jî bibe projekî netewî ji ber pêkhatînê ê HSD bi piraniya xwe jî ereb in yanî projekî netewî nî kurdî jê dernakeve. Ji aliyê div jî çek û sîlahê gihatî danîn gelekî danî hatî danîn ji ji qesedê re. Ew jî pir ji HSD'ê re ew jî pir metirsiya li cem Tirkî çêdikin. Ji ber wilo yê Tirkî vê dexta xwe berdewam bike. Yanî vê dexta xwe nîk berdewam dike ana di va her du sê mehê dawî de bêyî sîlah, bêyî çek, bê operasyonekî pêşiya wê vekirî û fireh tiştnî siyasî û tiştnî ewlekarî bi dest tîne. Em dixwazin balê bikişînim jî heya ana dengekî xurt û wek dibê Opozisyonekî xurt ji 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 Emerîkayê jî ji Washingtonê jî heya ana nehatî ji vê gavê. Ev jî tê wateyekî ki Emerîkayê hinkî çareserkirina mesela Sûrînî herêmî piçekî ji herê û dewletê herêmê re hiştî yanî piçekî bi aliyê Urdun ve gi ew tîcareta xwe bi Sûrî re vegerîne. Hinekî bi aliyê Libnanê ve gi ew hinek penaberê Sûrî vegerîne ya tîcareta xwe berdewam bike. Hinek bi aliyê Iraqê ve gi ev jî berdewam dike bi rengin xwe. Ana a Tirkî ji ber gi Tirkî gelek penaber lê hene û li gelek Sûrî Sûriya dinere êg li hundirê hundirê Sûrî Sûrî bakur û bakur û û rojavayê Sûrî de îca xuya ye Emerîka ev ev derfet jêr jî vekirî ji Tirkî re jî gi heya em binerin bê tu kari çend gava bavê ji vî alî ve bi aliyê belkî guhertinek çêbibe di mijara siyasînî Sûrî de ya a ewlekarî de gi dikim. Belê spasiya te dikim kekê Bedir Mela Reşîd berpirsê Navenda Raman Stenbolê li gel me bû.